Belê di konferansa çaremîn ya Asayîşê de gelek sazî, rêkxistin û mêvan jî beşdar bûn. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî anî ziman ku armanca konferansê radestkirina dosyeya hundirîn bi aweke giştî ji bo hêzên asayîşê ye. Ebdî bal kişand li ser têkoşîna li dijî narkotîkê ji û got, Divê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo têkoşîna li dijî narkotîkê ji Rojhilata Navîn re jî pêşengiyê bike. Berdevka Kongra Star Remziye Mihemed jî anî ziman ku asayîş ji destpêka şoreşê ve her li kêlaka civakê bû. Pêwîst e vê derkê de jî em bernamca ji bo hatî dayîn were temamkirin. Li Bakurê Rojhilatê Sûriyê tu sûc, tu tawanê ku hatine kirin bê bê ceza nemîne. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Ebdî bi van peyaman bal kişand ser rola Hêza Asayîşê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ebdî di konferansa Hêzên Asayîşê ya bi amadebûna 600 delegeyan de bi zimanê Kurdî û Erebî ji beşdaran re axivî. Ebdî diyar kir ku armanca sereke ya konferansê ji bo mijarên dosya hundirîn bi giştî radestê asayîşê bê kirin pêk tê. Ev konferans wezîfeyeke xwe ya esasî heye, yanî hêzê ewlekariya hundir ku karin be dosya a ewlekariya hundir bi şeklekî temamî bigire ser. Bêjin heta niha gelek meseleyê me hundir hene hêzê Qesedê mecbûr dibe mudaxile bike. Wekî me Dêrezorê dît. Dêrezor mesele Dêrezorê meseleyekî hundir bû, daxilî bû. Hevalê me ku erk girtine ew gerek bi xwe bawer bikin, bi erkê xwe re bin. Em jî wekî rêveberiya giştî, rêveberiya eskerî giştî, rêveberiya emnî, rêveberiya vî welatî ji wacibê her kesî ew e ku piştgirî bidin hevalan û ev hemû hevalên ê ku erk girtine ji bo ku karin bi şeklekî fiîlî erkê xwe re bin çi pêwîst e ji bo wê were kirin. Ebdî anî ziman ku her çiqasî di fermandariyan de guhertin pêk were jî ji bo wan ya girîng meşandina sîstema hatî danîne. Bo me esas yanî rêveberî werin guhertin jî guhertin çêbin jî lê siyaset siyasetê ku hatine pêlêkirin siyasetê me emnî siyasetê me îdarî ê ku hatine pêlêkirin ew siyaset ê werin ew ew têne meşandin ew ji bona me ji bona ku va xebata were meşandin. Ebdî teqezî li ser wê yekê kir ku divê li Bakur Rojhilatê Sûrî ti sûc bê ceza neyê hiştin, di tekoşîna li dijî narkotîkê de Bakur Rojhilatê Sûrî ji Rojhilata Navîn re pêşengiyê bike. Gelek mijar hene hîn hinek sûc têne çêkirin xwedê xwe neyên dîtin, xwedê xwe nene pêşê mehkeman, cezayê xwe naxin ji ber ku dişkire nabin. Pêwîst e vê derkê de jî em bernamca ji bo hatî dayîn were temamkirin. Di halî fennî de, di halî profesyonel de, di halî derfetan de ew îmkan were kirin ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê tu sûc, tu tawanê ku hatine kirin bê bê ceza nemîne. Ji bona vê jî xebat were temam kirin. Gerek Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşengê şerê dijî muxatiratan li tevayî Rojhilata Navîn bike. Ji bona vê em vê xebatê xwe gerek em mezin bikin, em em xort bikin, bidin meşandin. Berdevka Kongra Star Remziye Mihemed jî destpêkê konferansa Hêzên Asayîşê pîroz kir, diyar kir ku ji roja yekem a şoreşê heta niha Hêzên Asayîşê bi civaka xwe re tevger kir. Ciyê hurmet û rêzdariyê ye ku gelê me her tim ji bona herêmê xwe biparêze poşwaziya asayîşa xwe dikir, li kêlek wê disekinî, pê re jî parastina ewlekariya hundir dikir.